Rojava News balyozxaneya Amerîkayê ya li Tirkiyê welatiyên xwe hişyar kirin û ji wan xwest ku neçin bajarên Kurdan. Balyozxaneya Amerîkayê di daxuyaniyekê de ku di malpera xwe ya fermî de weşandibû, welatiyên xwe hişyar kirin û ji wan neçin bajarên Kurdan yan wan bajarê yên bi ku Kurd zêde lê dijîn. Navê bajaran wiha hatibû diyarkirin: Dîlok, Riha, Şirnex, Amed, Sêrt, Mûş, Mêrdîn, Îlih, Çêwlik, Dersîm, Colemerg, Bedlîs, Elezîz, Edene, Hatay, Kilîs, İzmîr û Mugla. Herwiha daxuyaniyê de hat gotin ku bila neçin nêzîkî sînorê Sûriyeyê. Herwiha avahiyên Amerîkayê li Dîlokê bahoyekî demkê hatin girtin û hat ragihandin ku heta tehdît rabe. Ew ê vê biryara xwe biguherînin. Ji aliyekî dibe welatiyên xwe hişyar kirin ku divê haya wan ji tehdîdên terorê hebe.